Li bajarê Helebê partiyên siyasî yên Kurd bi armanca xurtkirina têkiliya di navbera partiyan, sazî û meclisan yên li taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê serdana Meclisa Giştî, Meclisa Malbatên Şehîdan û Însiyatîfa Sûriye Azadiya Rêber Apo kirine. Îro em wek partiyên Kurdîn siyasî di taxa Şêx Mexsûd de weke me gurevekî dabû pêşa xwe pêlansaziyekî. No em li ser saziyên xwe bigerin wan bibînin. Daha zêdetir em weke partî di vê dema hesas de em kanibin bi kelekên rêveberiya xwe yî taxê wek meclîsan û daha zêdetir em kanibin weke partî li kêlek hevalê xwe bisekinin. Di vê dema hesas de em daha zêdetir kanibin kar û xebatê xwe bi pêş bixînin gav bavên. Berge em di merheleyekî pir xeter re derbas bin. Merheleyekî qedera me tê nîqaşkirin. Merhelê de rola ku ditê xwestin em weke jin di demokratîbûna Sûriyê de rola pêşengtî ji me ditê xwestin. Em kanibin daha zêdetir di asta Sûriyê de em xebatê xwe kûr bikin, em projeya Rêveberiya Xweser bidin naskirin. Li her cihekî em kanibin fikir û ramana Rêber Apo di netewa demokratî de terh kirî em bi cih bînin. Serdana bi rastî ji ber ku me dît em wek partiyên Kurdî li Helebê taybet piştî lidarxistina Konferansa Netewî ya Kurdî di gavek di ber yekrêziya helwesta Kurdî de me dît ku dibe hinek hemahengî, tensîq, di navber partiyên Kurdî de û di navber partiyên siyasî yên Sûrî de hebe ser û ber û bi taybetî partî û saziyên heyî ên li her du taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê armanjê yekrêziya helwesta Kurdî, yekîtiya helwesta siyasî, piştgiriya rêkeftina dehê Adarê ya di navber General Mezlûm û Serok Ehmed Şera de ji ber ku em dibînin ew deriyeke ji bo Sûriyê bi tevahî pê bigihê aştiyê, aramiyê û bi taybet herêmên.